Çandekî dîrokî ye, çandekî exlaqî ye. Nefsê wê leystoke, nefsê wê herba xasa ku tê meşandin ser miletê me. Ne li her çar parçê Kurdistanê heta li aliyê Ewropa jî dixwazin miletê me tinebînê direbas bikin. Yek ji xwe em îro wekê gelên Hesekê derketine, em dixwazin vê mesajê ji bo hemû em bêjin dunyayê taybet ji bo hikûmeta Frensî bidin ku gelê Kurd gelekî ewqasî aştîxwaz e ku li hemberî hewldanê tunekirina xwe ewqasê tekoşîn û berxwedaniyê dike. Li hemberî wê jî li kijan aliyê cîhanê her tim rastî komkujiya tê. Li paytexta Frensa Parîsê, paytexta ku bi zanistê, bi hezkirinê, bi azadiyê tê naskirin.